Wey dengê we sax bê, bijî ji we re, bijî ji we re. Guhdarên dengê orkêş dema we xweş bê, bi xelekek ne bi awakî zindî em bi we re ne. Roja şemiyê saet sisiya bi carek din em bi we re ne. Em li ser Sozaxane wek her car. Lê vê care jî mîvanê min koma çayê Kurmênce bi xwe ji Efrînê ne. Demekê de derbasî Cizîrê bûne. Îro ew jî mîvanê me ne, em bi xêrhatina we dikin û bi xêr hatine bernameca Baxçê Hunerê. Bi rastî jî niha Firîşte jî ev stran got, bi rastî jî hema ez birim kolan kolan ez gerandim li Efrînê, em car din bi xêrhatina we dikin. Mamoste Zekerî gîtarvan û helbestvan tu bi xêr hatiye. Mamoste Ecîb hunermend û xwediyê dengê tembûra zelal tu jî bi xêr hatiye. Firîşta Delal tu bi xêr hatiye. Mamoste Yara tu bi xêr hatiye. Mamoste ez dikim cem te de dest pê bikin hinekî em bêtir nas bikin koma Çayê Kurmênc hûn çend kes ne, hêjmara we çend heb ne û we kengî dest bi vê komê kir? Ya ji ber ku em zanin berê wî serbixwe bû wek wîn dema wî li Efrînê yanê. Di serî de em spasiya orkêş dikin, Radyoya Orkêşê FM û Taybetî ev keda ku hûn didin û hemû karmendên radyoyê cihê serbilendiyê ye em pê şanaz in. Çiyayê Kurmênc dema ku mirov dibêje rastî jî bihişt tê bîra însan, gelî û newal tê bîra însan, darên zeytûnê, dilê paqij û ava zelal. Rastî jî me jî xwest em ji bo ev tişt wê ziman Yani em ji bo her kesî bêjin ku li Rojava bihiştek heye, ew bihişt jî jê re dibêjin Çiyayê Kurmêc. Me got bi awaz û bi stranên xwe, bi helbestên xwe, bi peyvên xweşik em karin wek komekî çê bikin, em karin wek hêzekî Yani ev nav ev nav we li bijart nav Çiyayê Kurmêc yanê. Endamê me em niha çar kes tenê birayên di endam sê endamê me jî hene ew jî hin ew ê di wan taybet hebûn rewşekî wan taybet hebû dikarîn batin lê ez bawer dikim di pêşerojê de em di carek demê bibin mîvanê ev radyo radyoya me ye. Dikarî navê wan bêje ka kî ne? Yek mamoste Selah e dahûlvan e ê dî jî mamoste Hesen Mihemed e stranbêj e û Bi taybet di alî dengbêjiyê de û parastina flektorê ê Efrînê. Belê rast e. Rastî jî nav û deng e. Yanî tu bêjî kîjan strane ê berî vê sed salî ji te re bêje ev stran filan cihê çêbûye wek ax û welat. Belê rast e. Bi temaşevanan de naskirin. Lê ez bi hêvî me ku pêşerojê hemû endamên me amade bin. İnşallah. Em ê tiştekî baş Ez dixwazim tişkî ji Firîşte bipirsim. Niha ev strana te got ev helbest û awazê kê ne? Helbest û awaz yê bavê min e. Bavê te ye. Ê niha Firîşte te Efrînê baş digerî, tu tu nas dikî Efrînê? Him? Erê. Na ev çend du sal çêbû tu derket. Çi herî bêtir bîr tê bîra te li Efrînê çi ye? Wek em em diçûn gund digeriyan, em diçûn ser ava meydankê, Gemrûkê. Me dibistana me gelekî xweş bû yanî em û hevalê xwe bi hevdû re me dixwend xweş bû. Na tu çend salî ye? Ez ketime 14. 14 tîne biçûk e stranê te jî hene maşallah. Ev stran bû klîb û li ser televîzyonan. Belê me dî ji xwe me dî ev strana gelekî xweş bû destê we jî sax bin. Spasî te dikim. Rastî jî xweş bû. Em strana din guhdar bikin em ji kê bîsin? Mamoste Yara. Mamoste Yara. Erê ji ber ku pêşengiya şoreşa jin e. Gerek hevalê jin stran bêjin. Ew em nebînin çi di serî de yê komek çiyayê kurmêçe. Wê jî xwe xelas dikin. Na na wela em xelas nakin yanî rastî jî di sedsala jinê ye ne eno em em tiştê wê wekî mezin dibînin û em hêvî dikin jî ku çiyayê kurmê jîn Yanî rêjeya jin tê de hîn zêdetir be. Belê. Yanî cihê ku duniya bin sê çarek be. Yanî tu dikî na strana giş jin bistrîna em tiştî nistrîn. Wala ji ber ku dayika min bavê min nizane strana bêje bes dayika min strana dibêje. Yanî stran ji cem cem jina de çêbû yanî. Ev rastiyeke divê ku her kes vê tiştê bizanibe. Mamoste yara tu bi xêr hatî. Te çi ji me re bêjê? Xwedê stranek yanî ew jî wek dibê stranekî him evînî ye him netewî ye de her kesekî ku gudar dike li gorî wê nakare ji xwe re bigire. Belê. Em hazirtiyê vê stranê dikin wek dibê hîn de stûdyo jî de ye. Me hîn ew nekiriye danexistiye. Helbest û awazê ê we ne? Helbest û awaz ê mamoste Zekeriya ne. Mamoste Zekeriya. Ya ê wan e. Yani ji we re çi dikî bûye ê wan e. Erê. Î bêje ê wî ye. Ê kê got ê wan e. Ev stran niha li em ser dixebitin li stûdyo de em hêvî dikin pêşeroj di demek kurt de em ê deng jî daxin û bikin klîp. Dî meraqa min zêde çi ba em ji we guhdar bikin dêk. Em bibî ser. Ev we nan hazirtî vê stranê dikin ha. Belê rast e. Ew klîp we çêkî lê hîne? Na hîn me çênekirî klîp hîn deng em hazir dikin. Mamoste yara em kê bêtir te nas bikin na em zan tu xelkê Amûdê ye. Erê Ji ber ku niha em li Amûdê ne li bajarê Amûdê ne miletê Amûdê li me guhdar dike ka tu jî hinkî xwe xuya bike tu ji kijan gundî ye. Tevlî çiyayê Kurmêj bûye. Erê erê ji Amûdê û Efrînê ne çiyayê Kur. Bi rastî yanî Kurd yanî yekbûn ê çawa çêbibe yanî înce xe Amûd û Efrîn bi hev gînin kî yekbûn çêbibe. Belê. Alikî deşta çiyayê Kurmêj û darê zeytûnê û alikî jî simbilên ên genim. Erê. Erê ez ji Amûdê me ji gundê Sinceqa Sedûn im. Silav û rêz bo gundê Sinciqê tev da. Ser serê min. Na sê Sinciq hene. Sinciqa Sedûn heye, a Xelîl heye, a Şêx heye. Erê. Ne, wî mirovê hev ne. Na. Ema bes nav li wî çêbûye. Nav bi vî rengî çêbûye. Yanî wekî din diriya eşîre me eşîra de di gelek gundan de digihînin hevdu. Kurd digihînin hevdu yanî. Erê rast e. Di malbata te de kes hunermend heye? Xwedê yanî ez bêjim hunermendî di demê kevn de bi çi rengî bû? Yanî her malbatekî kurd de hunermend hebûn. Belê. Di civatên xwe de, di palê de wextê demê ku kar dikirin. Yanî bi her rengekî hunerê xwe didane xuyakirin. Yanî wek niha em bêjin weşanên zindî, weşanên televîzyon yan jî radyoyên me bi vî rengî tune bûn. Li gor îmkaniyatên xwe ew hêrsên xwe derdixistin. Ew hestên xwe didane xuyan. Yanî di malbatê de meselen pîrka min hebû stran digotin. Em lê kom dibûn ji xwe re stran digotin. Di malbatê de hezkirinekî wan ji strana re hebûn. Yanî me civat ji xwe re çêdikirin stran digotin. Hêdî hêdî di nav koma de me cê xwe girt. Yanî bi vî rengî Yanî wek dibêje her çû girêdanekî hunerê zêdetir bû. Ev ya jî di di tebîetekî çanda kurda de ye, di her cihekî de, her aîlakê de, her gundekî de ev tiştaya li pêş e yanî. Belê rast e. Rast jî ez tişkî bêjem, 2002 ya ez çûm Newroza Libnanê. Ez çûm mîvanê malekê bûn, Libnanî bûn. Bi erebî ew xwedê malê ereb e, got tişkî ji te bipirsim mamoste min ku kerem ke. Ya got ez niha ji kurda hîne 95% gişt stran bêjine. Got cem ereba ne wilo ye. Got belkî ji cem ereba em 5% stran dibêjin lê ema kurd bêtir kêfê wan ji strana re tê. Ev sedem çi ye? Ê min got apo tu were li Kurdistanê jiyan bike, devera em li jiyan de kir tê jî hunermend bê, tê jî dengbêj bê. Mantiqa me Kurdistanê dewlemend e yanê bi kar û xwezaya wê, bi erf û edetê wê. Di wê demê de her kes dibe dengbêj. Ev dengbêjî yek ji yekî digire. Yani dema em bi zarok bûn dayika me û stran digotin ê rastî jî tiştên dayika min niha ji bîra min naçe. Tiştê dayikê bi taybet dayikê ji bîra me re naçe yanê rastî jî yanê. Ê em serkeftinê ji te dixwazin mamoste. Mamoste Ecîb. Ecîb lê xerîb e. Her du de ecîb xerîb. Serkeftinê ji te dixwazim. Sax be. Studyoyê we ye, radyoyê we ye. Kengî hatin jî ev ciyê we, devera we ye lê. Nas kir. Spasî we dikin. Em destpêkê ji navê te dest pê bikin. Ecîb. Hevalê me yê radyo dema min gotî mîvanê me ecîb e belkî têr keniya jî got ecîb yani navê xwe ecîb e. Bes wekî carê çiyê nebû yani. Carê çiyê te dît dîsa mexna wilo çêkir. Erê gel te got ecîb û xerîb yani. Te dî gişek maksê te tiştê hiştin. Rastî jî ew li Efrînê bû. Dema min got mamoste Zekeriya mamoste ecîb bû mîvanê min. Wilo me jî henekî me got Me got hunermendê me ecîb e û stranê xwe jî xerîb ne. Min rê hevalê me radî kes tune gî ketin xirfak din û têr dikere. Min got çi? Ev ê niha strankê xerîb bêje. Debra ecîb strankê xerîb niha ji me re bêje. Ka stranek ji me re bêje pişt em ê behsa navê bikin. Bek vê demê de xweşik were bîrê. Ê walla bi Xwedê anca dizane çi bibe. Bername girt ser navîm derbas bûye. Ka stranekê ji me re bêje. Te çi dibêjî ji me re? Xwedê stranên me jî hene. Ez ê stranekî ê taban silav û hurmetê me ji ew însanên me yî niha dibinî çadira de wek hevalên me li milê Şehba ye. Wek mamoste Mihemed Bilko, wek hunermendên me taybet giştik ez giştika bi nav dikim. Lê em bi nav bikin heya silav xelas nabe. Em taban silavê me ji giştika re heye, silav û hurmetê me. Stranekî ez ê ê Mihemed Bilko û a Ehmed Elî ev ne her du bi hev re çêkiribûn. Her yek meqtayek ser êşê xwe ser vegerê Efrînê. Baş e. Hê ser wê bistirin. Kerem ke. Û bi rastî jî ez jî wê stranê ez ez jî pir pê dêşim ez pir Ne. Rastî jî Mihemed Bilko tiştên baş di vê şoreşê de kirin. Silav û hurmetê me ji bo mamoste Mihemed Bilko. Wek te gotî her kesî hevalê me êna di bin çadira de mane û ew hunermend ne def ji yanî ji miletê xwe bernedane. Saeta wan xweş û mala wan ava bê. Nizanê çi heye hundir dilê min de Gul û xemê dinyayê çi girtiye tê de Dixwazim ji te nêzîk bim ji min direvê wê de Senaziya li min meke ez hez dikim ji dil de Ez hez dikim ji dil de. Tu nizanê çi heye di hundir dilê min de Gul û xemê dinyayê çi girtiye tê de Dixwazim ji te nêzîk bim ji min direvê wê de Bes e naza li min neke ez hez dikim ji dil de Ez hez dikim ji dil de. Dûrî te me çav li rê me dikî gavegerê Wek lê mişna buharê di bûra min ra derê Tenê zanim buharam çû li min venagerê Ez e ji Xwedê bitirsim paş xwe binir yarê Paş xwe binir yarê. Dûrî te me çav lêrê me dikî gavegerê Wek lê mişta buharê di bûra min ra derê Tenê zanim buharam çû li min veragerê Ez e ji Xwedê bitirsim başqa biner yarê Başqa biner yarê. Wey bijî ji te re, bijî ji te re. Rastî jî mamoste ecîb yanî gelek navbera te û Birko nêzîkbûnek heye. Hûn ne mirovê hev in ez bawer dikim. No em ne mirovê hev in. Lê bes wek wê ihsasê em pir ji hev ve nêzîk in. Taban êşê me belkî yek be yanî taban êşê miletî me tev de yek e. Yanî belkî bi rast hev de tesaduf wek hev wê ihsasê me belkî tesaduf wek hev hatiye. Ez ji rihê wî hez dikim. Belê. Ez ji ihsasê wî hez dikim Birko. Yanî belkî min sebebek jê ev yanî wextêk ez bi wê hesasê robîm derketim min ez min tembîr girt dest xwe û Bilkû jî bi wê nefs wê hesasê em gihîştin hev. Tu zanî no tişt nene no ez û Bilkû va em pir bi hev zor dinin. We kengî hev dinas kir te û Bilkû va? Bi Xwedê tabî yanî di berî hîn berî vê şoreşê de me dinas dikin. Yanî belkî Bilkû hîn berî derkeve daweta jî min nas dikir. Lê wexta ket mecalê fen me zêde hev nas kir. Te kengî dest pê kir? Min di salê nûdî de yanî salê nûdî de. Nûdî de. Erê min dest pê kir xwe dest fenî kir tembûrê yanî. Tu wê demê de amirê te çi qas bû? Tu biçûk bû? Ê bi Xwedê ez pir biçûk bûm. Ecîbekî biçûk bû. Ecîbekî biçûk bû. Niha tişta ez te re bêjim belkî dîsa were ser meselê ecîbê de. Ji xwe min ji bîr nekirî ne. Ez xwe Mihemed Bilko di salê nû de em cîranê hev bûn, em hevalê hev ne. Di wê demê de tembûrê dixist û bi rastî jî yanî xurt dikir û balkêş bû. Yanî di nav heretê de yanî balkêş bû. Ka navê ecîb bêje ev nav Dêra di kedî Musa. Ez dixwazim ji bo niha kesên me guhdar dikin belkî hevalê me yên radyoyê jî bêtir dixwazin nas bikin. Ê temam em ku em bêjin em kurtayî em bêjin. A min bavê min pir ji lawa hez dikir. Pişkî wekî min kir kendî bitafî. Hera kes me nabîne bes me guhdar dikin. Pir ji lawa hez dikir xwedê tim qîz dan. Tim qîz dan wekî dibên qîzik, du, du, sê, sê, çor, a, pênc. Pênc qîz piştî pênc qîza pênc qîza xwedê ez dam yani. Bavê min vê carê yani wek wana xwedê ez dam yani ku yani yani xelas gotiye ez her dîsa ev qîzê yani. Yo dîn û gujê re gotin xwedê lawek dayî te got ecîb. Ecîb ev jî nebî qîz got bila ev jî nebî bila nebî xwe ecîb bê. Hevalkî xwe ber dilî wî nazdî bî hevalkî henekî wî hevalkî xwe ber dilî wî nazdî bî. Bi hev re esker bûn û wî jî ew kir got ez ê navê te lê bikim. Ya ji ku em telefon wî bikin çima wî navî ecîb. Ser sere ser çavê min xêr hatine. Mamoste Zekeriya me re bo te em helbestekî ya navê. Tu çi ji me re bêje? Ez ê wilo kurte helbestekî biçûk bêjim. Wek cara çi nî? Êwa can gelek in. Ev helbest ev helbest bûye stran û me kiriye klîp jî. Em ê vê helbestê bêjin. Kerem. Rewiya min dil bi te re. Dil xemgîn e bi keser e. Çiqas dûr be her li vir e, dilcan xwîn e ne kevir e. Tu bi rê ket min tu nedît. Çavam şerm kir dilê min girî. Ew evîna neçû serî, jiyan bê te gora tarî. Ber guhê min dengê te yê xweş. Saz dermanê kesê nexweş. Ez dimînim li bexta reş. Hêviyek dûr e yara li pêş. Kanî dade li dinyayê. Kanî dade li dinyayê. Dil esîrê van qeydayê. Gunehê min çi bû şêrînê dayê. Mezin kirim bû derdayê. Bijî ji te re. Ev bûye stran û mamosteya re strê hemî jî me kiriye klîp. Em hêvî dikin di di rojên pêş de ew ê wek stran li vir bêje ne wek helbest. Baş e. We hazirtî wê nekirîn ha? Na me hazirî wê nekirîn. Pişt re qem nake. Mamoste niha çend pirtûk te hene helbest? Çar pirtûkê min hatine çapkirin. Bi navê çi ne? Yek Lîlav e. Pêlên birîndar, peyv dibe bîranîn û sê doz. Û em niha amadekarî tiştekî nû dikin ji bo bibe pirtûkê pêncemîn. Ev nav te ji kan e? Ji bo ev navê te lê? Her navek çîrokek xwe ye. Ji ber ku her yek li ciyekî hat çapkirin, li herek li deverekî min nivîsand. Li gor naverokê pirtûkê min ew nav derxist lê kirin. Wekî wek lîlav ew ew ava ku ew dinuqite ji bin berfê dema ku berf biharê de roj lê dixîne avek jê tê. Ê piranî helbestê min li ser xwezayê bû, li ser tebîetê bû. Ê me wê em jî helbestekî xweş bi wê navê hebû me kir lîlav. Ê pêlên birîndar jî Li ser civaka kurdî bi xwe ye. Yanî rastî jî pêlê me, baskê me tim birîndar e. Em hêvî dikin ku ev bê dermankirin. Wek ku niha hewldanekî mezin heye û wek ku destpêşxeriya mubederê ku generalê mezin Mezlûm Ebdî daye yekrêziya kurdî. Ê di yekrêziya kurdî de pêlên birîndar tên dermankirin. Em jî bi vînên rastî jî. Bi hêvî ne ku hemû rêxistinên me û hemû kesên me yî ku Dilê wan dêşe ser vê axê nêzî yekrêziya kurdî bibe û ev mubadileyê ku General Mezlûm Ebdî daye pêşxistin ku pêk were. Û pirtûkê din jî wek sê doz, sê doz yanî sê qediye yanî jin, xweza û hezkirin. Piranî wê li ser li ser van tîne ziman û peyv dibe bîranîn ew jî li ser jiyanekî me taybet e. Mamosta dina te behsa Yekîtiya Kurda kir we ti stran çênekir ser vê Yekîtiya Kurda yanî? Em hewl didin ku tiştekî wilo çêbikin ku hemû pêkhatî tê Rastî jî ana dema wê ye na em hevalên me ê Efrînê li Şehbe dimînin na dest bi meşrûekê kirin tişkî baş kirine 27 hunermend ji çar parçeyên Kurdistanê banga wan ji bo netewî yanî yekbûna Kurda yanî tişkî gelekî baş e ne yanî berê bi du roja klîpa wê li Amûdê çêdikirin. Hunermend Şivan Perwer e, Xelî Xemgîn e, Bangîn e, Sefqan Orkêş e, Nisrîn Botan bû. Yanî gelek Bilind Îbrahîm e, ji hevalê me Mihemed Bilko ye, Ciwan Hesen. Ez nizanim gelek yanî bi rastî jî gelekî xweş çêkirine. Di vê demê de ne bes hunermend tenê, yanî hemû kesên me yê civakê divê ku destek bide vê mubadreyê. Ne alîk tenê. Yanî wek ev mubadreyê ku li Şehba dest pê kirine tiştekî pir baş e. Cihê serbilindiyê ye. Divê yanî em hêvî dikin ku tiştên wilo bandor yanî tesîr li ser partiyên kurdî bibin ku nêzîkî hevdu bibin. Ka me stranekê ji Firîşte bîsin. Firîşte ro te baxçe xwe tu ji stran kirî nekiriye. Tu çi ji me re bêje Firîşte? Straneke strana de zû were hevalê. Kam de zû Elî Tucu nê bîra me. Elî Tucu berî derket. Germ û serma. Erê erê rast e. Careke ji Elî Tucu re dibêjin ê mamoste te derket mila li mala xwe temûrê xwe eyar ke pişt re were cihê şahiyê li sazê çima tu li mal eyar nake ê go wala go li mal eyar bibinê min zatû xwe binê mal eyar bikira. Ê dema tu birê de tê tu dignê heya cihê te rê dozan dikeve yanê. Êdî zû ye rojhilat çi şêrîn e xewa wan. Êdî zû ye rojhilat çi şêrîn e xewa wan. Riya we pir dirêj e, dijmin lê dûme ye. Riya we pir dirêj e, dijmin lê dûme ye. De zû were hevalê, de zû were xezalê, de zû were ber çemê, dijmin lê dûme ye. De zû were hevalê, de zû were xezalê, de zû were ber çemê, dijmin lê dûme ye. Êdî hevî barê hat li hev dijîn kom dibûn. Êdî hevî barê hat li hev dijîn kom dibûn. Yekê ji wan kêm bû ew hevala berçe bû. Yekê ji wan kêm bû ew hevala berçe bû. De zû were hevalê, de zû were xezalê, de zû were ber çemê, dijmin lê dûme ye. De zû were hevalê, de zû were xezalê, de zû were ber çemê, dijmin lê dûme ye. Zû were hevalê. Rastî jî stran xweş bû. Dengê te sax be Firîşte. Firîşte niha hêna çend stran te hene? Taybet ê te. Stranek tenê. Gelek stran dibêje besekî. Biborîn telefonê ji me re hatî. Elo. Ez baş im hûn çawa ne? Elo elo. Dengê orkêş bara ye. Kerem kin. Bernama Bexçê Hunerê. Elo dengê min tê we? Segê xweşbîn kirine telefon tîne li cem xwe. Elo. Elo elo. Em ji Amûdê bara wî ji ku derê me re ne? Elo orkêş. Dengê min nare sekê. Elo. Elo. Dem baş. Dem baş e. Ser sera ser çava. Kerem ke. Ser serê me em baş in hûn çawa ne? Xwedê elhemdulillah sax bê baş in. Wellahî ro roja xweş e, rok derketî, tav derketî ne? Tu ji ku derê me re daxifê? Dengê min tê? Elo? Elo? Telefon qut bû. Sekir û şebeke ne mezbût e. Te got em firîşte te got heyran çend sal te ne? Pirsa me hebû zaten telefonat. Klîbê min yek e bes stranê min hîn hene min hîn nekirine klîb. Çend hene? Sê çar hene. Sile çar. Em vevîne serkeftinê ser daze. Tu çend sal bî te stran digot? Niha tu li gîtarê jî dixê. Te li bes wek bavê xwe nenivîsînê. Na. He? Tu piranê li bavê xwe dî li dayika xwe hatî? Pirsek zehmet bû ne? Gîtarê li min hatiye strana li wê hatiye. Yani hin Efrînî hin jî Amûdî ye. Ne? Em li Efrînê bûn hevalê min dihat digot me li mala Cezrawî. Em niha hatin vir me li mala Efrînî. Te deverê her du de na mal. Ev rastî jî ferq tune yani ew ferq cudabûna tune ne. Rastî jî yani gelek cara li Qamişê jî ez cara li diçim cina dibê tu ji Dêrîkê yani li ziman xerîb e ji ber wê jî yani rastî jî. Mamoste yara tu çi ji me re bêjî? Te hinekî em bêjin behsa folklorê Amûdê bikin. Folklorê vir tu tişt nizanê. Folklorê Amûdê yanî mero karibe ji tu folklorekî eno taybet xas bi Amûdê ve yanî tune ye. Em bêjin wek dibe wek beriya yanî Mêrdînê. Kulturekî giştî ye wekî Beş yani giştî yek yani. Erê em bêjin ji aliyê Mêrdînê de qismekî Nisêbîn heta Cezîra Botan Behdînan hunerekî wê folklorekî wê û vê derê bi şekil am ve nêzîkî hev dûye. Belê. Yanî bi hev re yek dibe. Yani tiştek ji bala min kişand zanê niha Gelek stran ser Amûdê jî hene. Niha hunermendê Amûdê wek çawa Efrînê yanî tişkî me Efrînê balkêş dî yanî yek dema dibe hunermend gerek elê stranekê ser Efrînê çêkê. Ev jî tişkî me baş e. Li Amûdê jî gelek stran mirov li ser Amûdê dîn bîstin yanî. Belê rast. Ne. Ka tu çi me re bêjî niha? Stranekî folklor kevn e. Kevn e em her carê wek dibêjin nû dikin. Yani rojane nû dikin. Ê bi rastî jî folklor yani ve namre namre ew folklor timî jiyan dike. Tu kengî bêjî jî wexta wê dema wê yani. Folklorê ku ye? Şixulê Bakur e, Başûr, Rojava. Wek me gotiye folklorê Folklorekî Behdînan û Mêrdîn û Başûr tevlî Başûr tevlî. Ev jî ji wî folklorî ye. Baş e ka. Kerem ke. Bijî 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 ji we re. Mamoste em çi ji we bîsin ha? Ji ber ku berî nûçe tê xwendin 5 deqe me re Em ê bername me bi dawî nebûye. Ema stranek em ê bîsin. Em ê stranek ji we bîsin pişt piştî nûçe dîsa em ê berdewam bikin yanî. He. Basît em ê bêjin em ê li ser henara bû. He. Em karin bên dawî bername ji xem nakin ha stranekê bêjin. Ana em karin stranekê bêjin piştî nûçe car de em vedigerin yanî. Efrîna tu xwe xweş e, Heriyê sor û kal û xweş e. Efrîna tu xwe xweş e, Heriyê sor û kal û xweş e. Xeber hatî cara min da, Dilê yara te nexweş e. Xeber hatî cara min da, Dilê yara te nexweş e. Yarê ez ê xwe tegînim, ger ez nemirim sax bimînim. Yarê ez ê xwe tegînim, ger ez nemirim sax bimînim. Navê te kir gula salê, ez bilbilim dil birînim. Navê te kir gula salê, ez bilbilim dil birînim. Efrîna tu xwe me xweş e, Helê sor û kal û xweş e. Efrîna tu xwe me xweş e, Helê sor û kal û xweş e. Xeber hatî cara min da, Dilê yara te nexweş e. Xeber hatî cara min da, Dilê yara te nexweş e. Wey bijî ji te re, bijî ji te re. Mamoste Ecîb te stranên dengbêjî jî nabêjî? Wek. Yan bijî stranê giran em bijîn ê Derwîşê Ebdî, Meyra Mihûbegê, em bijîn Zeyneb e. Ev esas e, ev zatir kêmasiyê me ye. Yanî ke niha mesela em gerek em pê folklorê xwe ketino, pê torosê xwe ketino. Ev di vir de ev zeîftiyê me ye. Malesef di wir de ev dem neketin pê em. Yanî çikê zeîftiyê me tê de hene lê em zanin lê hema ser re ne. Te bêtir li kê guhdar dikî? Mesela mesela gor emrî me û mesela em em ê giştin Eltij em mesela Eltij em rehmetî rehma Xwedê lê bê Eltij me guhdar dikir. Û hew zatir Cemîl Horo jî bes me me ji xwe re nekir ew yanî. Yani ew kêmasiyê me ye gerek me em pê folklorê xwe ketine. Na taybetmendî hunermendê Efrînê piranî gî stranê dengbêjiyê dibêje. Wek em bêjin çawa Guçerata Dêrîkê milê Dêrîkê ye. Bi rastî jî hunermendê me yê Dêrîkê yanî giştî dengbêj ne. Tu bişî yani di kê ji cadê bigirê tenê ji Guçera bê bêjî kes te bêje ez stranekê ji te re bêje. Yani ema wê rojê ez tişkî bêjim. Ez li gundekî bûm em li mala dengbêjekî bû ew diçû derbas hindir bû welhasil dengbêjekî derva ye. Ew jî li ji xwe re stran dibêje. Yek dûr cader derbas bê lê vedigerîne. Xweş e. Pir xweş e. Ama kewra caiz e. Erê erê. Rastî jî ez ez ew bûm erê. Min got çawa elo cade dimeşe 20 ev strana dibêje. Em li ji xwe re sikenîn ew stran dibêje. Ê din lê vedigerîne li derva. Je fehm dikin yani çandekî dewlemend e yani rastî jî ne. Ev delîl hezkirin yanî Xwedê hezkirina verê metî Kurd û te zî yanî gişkî zêde bike ev hezkirin dê lê we bike yanî. Belê. Yanî nav civak û miletê ne. Te Elî Tûjû baş nas dikir? Elî Tûjû erê em bev rûniştine me bev re me bev re sirayê jî. Wa çi ji dema stran çi çi bev re got? Te jê re tembûrê xist sazê xist yanî? Erê na ji xwe re rûdiniştim ez me jê re sazê jî dixist. Tevî me meselen wekî apê me hew ew pir di nav civakê Eltij û wan de bîn. Ji xwe re rûdiniştin derdikirin. Hevalê hev bi nav Eltij. Hevalê hev erê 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 wisa bû. Wekî meselen niha Kemiran Ismamê min navê xwe Kemiran Brahîm e. Bes bi engî bi Eltij û tesîr bî Eltij û yanî Yanî wek navî wî hilda. Nav li xwe kir Kemiran Elî Tijo, Elî Tijo. Rastî jî yanî yekî ji zû de yanî nêzîk ve nas neke ê bê ji lawê Elî Tijo ye, Kemiranê Elî Tijo. Mamoste Ecîb pirsa me dawî yê me behsa dengbêjiya Efrînê dikir. Yanî niha her herêmek tiştên wan taybet hene. Niha nikî em dixwazin tişkî ji te bîsin. Ya jî bêtir te li kê guhdar dikir dengbêjê li Efrînê? Xwedê ke van di êd mezin yanî min guhdar Elî Tijo dikir Elî Tijo rehmetî min ê pir guhdarî wî dikir û belkî min heya niha ez guhdar dikim. Yanî tu bû gelek tesîr bû yanî te stranê wî. Stranê xwe yanî ez pê tesîr bim ya tena yanî. Yanî wextê hunermend Nemir Elî Tijo wextê ge digot yanî wek no kî guhdar bike eger î baş guhdar bike yanî wek Elî Tijo gotî xistê gişka tê de heye. Belê. Tamam. Yanî her kesek misalen êşê xwe çi ye misalen kê çi kêfxweşî misalen di kurdî tî ye tabi Elî Tijo ji giş yanî gê gotî yanî ey we yanî her kes jê xwe jê re dike. Mamoste taybetmendî Elî Tijo çi ye yanî em bêjin wek niha gelek dengbêj hene di Rojavayê Kurdistanê ya em bêjin bi deverên din taybetmendî Elî Tijo Bego tu jê ve nêzîk bû. Çi hebû taybetmendî wî? Bi Xwedê ez yê wek ez ez zanim yanî taybetmendî ji milet miletê kurd pir hez dikir yanî pir ser miletê kurd de bû. Yanî dixwest yanî milet wek kana Te dîtin di kasêtên xwe de hene dibên no ser yanî rast êrîş hinkî kurda dikê dibê yanî yanî wilo nekin yanî ser no bila alem ji xwe re bi me nekenê wilo yanî dixwast timî miletê kurd yanî timî ser bilind bibîne wê tiştî wê teymedê ewê re ê re dibîne. Niha dibêjin taybetmendîk Elî Tûjî heye dibêje ew stran carkê got car din dibêje bi rengî din dibêje gotinên din yanî. A erê ev tişta balkêş tê de. Îbda dikir. Ev jî yanî rastî jî ne her kes kanê bikê jî yanî. Erê stranê dibê bê bê sen nata xelas kirê bê carek din bistirê nizanê bê ê bi rengekî din bistirê. Baş e. Bi xwe stranê te jî taybet hene? A min jî hene bê. Ê te jî çend stran te kasetê te bi taybet hene? Bi xwedê kaset tune lê ema ema di Ema min ew jî çê nekirin, min nesecdandin. Li pêş de yanî em ê wê jî ew bikin, em bisecdin. Baş em karin tişkî ji Efrînê mewalekê bibîsin û pişta tu derbasî stranên xwe jî bê. Ana bi kurtayî. He. Pişta tu karin derbasî stranên xwe bê. Stranên xwe bimê. Mewalekê a dengbêjî Efrînê û pişta derbasî stranên xwe be. Ê tamam. Dostê were ax. Hele were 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 oy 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 Eva dostê were oy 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 oy. Hele were xwe bi min gê lê xwedê lê lê halê nemay. Êle valê ezabo cefayê me girantiye li tenga te ray. Lê valê ez hela dim lê lê kirim şimay. Êle valê ji min e soza te soza Kurda ye qurban valê. Lê lê ka qirara te li kumay oy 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 oy. Hele were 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 oy oy oy. Eva dostê were. Mal û milkê min tune ye, lakin jin defîne ye. Mal û milkê min tune ye, lakin jin defîne ye. Êgê Xwedê dayî min û xezalima jê tune ye. Xezalima jê tune ye. Êgê Xwedê dayî min û xezalima jê tune ye. Xezalima jê tune ye. Nenê nenê xezalam nenê, nenê nenê şîrînam nenê, serê bide nav kefenê way. Nenê nenê xezalam nenê, nenê nenê şîrînam nenê, serê bide nav kefenê way. Eva dinya bi menzûr e, çerxek li jêr yek li jûr e. Dinya bixwazin mewzûr e, çerxek li jêr yek li jûr e. Ev di spî ketin kûr e, yardim kê Rebbê jûr e, yardim kê Rebbê jûr e. Ev di spî ketin kûr e, yardim kê Rebbê jûr e, yardim kê Rebbê jûr e. Nenê nenê xezalam nenê, nenê nenê şîrînam nenê, serê bide nav kefenê way. Nenê nenê xezalam nenê, nenê nenê şîrînam nenê, serê bide nav kefenê way. Nenê nenê xezalam nenê. Bi rastî jî ema tişt tene bîra min dema lo zarokê biçûk dema dayik dergûşê yani. Lorî lorî nenî nenî mana Niha lan Efrîn dibêje nenî. Lorî ne? Li Amûdê çi dibêjin mamoste? Dibê lorî. Lorî ne? Bes em tenê dibêjin nenî. Ne. Bi rastî. Rastî. Dema ku zarokê biçûk dikin xew. Erê dema vir dibên lorî. Lorî lorî kurê min lorî. Efrîn dibêjin nenî. Nenî nenî. Yani nefs ew mana yek bes gotin başka yani. Ev te ser çi çêkir stran? Zotir ser wek wê zarokê dergûşê de. Hinkî bi êş e stran. Wextê dibê her di spî ketin bêne rê ketin pûr yanî ata yanî xelas. Nema karin de. Teslîm bû xelas ya. Teslîm nabe lê işte yanî stran sevê. Derd û kul zêde dibe. Derd û kul zêde dibe ne. Rastî jî ema nam vera behsa dayika bike eyne di wê cihî de dikare bine strana çêdikin dayik. Yani ew êşê xwe dibêjin. Yani gelek cara min dîtî yani. Yani em çûne dibêje ka ema stranekê ji bêre. Bergel di Kobanê bû. Ema got ez nizam deng bêje stran min nizanê. Yek jî bê ka nizam çi bêje. Wala min dî ema derdê xwe dibêje. Yani rastî jî ema ev yani di nav Kurda taybetmendî Kurda ye yani. Baş e. Firîşte rû dengê te gelekî xweş e. Yani tu bê em ji te bigerim ji te nagerin. Ka tu çi ji me re bêjî? Ez ê stranekê bêjim tu gula mala min î. Tu gula mala min î. Ew jî gula mala me ye. He, ew jî gula mala Xwedê bêle. Spas dikim. Firîşte niha tu diçi dibistanê ne? Te behsa Efrînê kir û tu hema li vir jî tu diçi. Niha tu safî çendê? Safî heştê. Heştê. Tu dixwaze pêş de tu bi çi bê yanî? Tenê tu di riya bavê xwe dayikê xwe re hunerê lê ema tu dixwaze tişkî din jî. Bijîşk. Bijîşk. Ê baş e. Dixwaze. Bijîşk, Ê baş e em ê ka te eyade vekî xeber bide me. Baş e kerem kir. Keçê welat û bedewî tu nazikî weke wî. Keçê welat û bedewî tu nazikî weke wî. Çend dem weste nabînim dilêm bê te nahewê. Çend dem weste nabînim dilêm bê te nahewê. Tê çûyî wez mam lê bir xelkê azadiya me bir. Tê çûyî wez mam lê bir xelkê azadiya me bir. Dilêm ketî nava gir, min dîsa bêriya te kir. Dilêm ketî nava gir, min dîsa bêriya te kir. Tu gula mala min î, ez tim ji te re wekanî. Tu gula mala min î, ez tim ji te re wekanî. Were dilêm derman ke, ji te hez dikim tu zanî. Were dilêm derman ke, ji te hez dikim tu zanî. Tu çûyî wez mam lê bir, xelkê azadiya me bir. Tu çûyî wez mam lê bir, xelkê azadiya me bir. Dilêm ketî nava gir, min dîsa bêriya te kir. Dilêm ketî nava gir, min dîsa bêriya te kir. Gelek. Gelek spas bijî bijî. Ev strana gelek xweş. Ev strana kê bû? Te ji kê hefiz kir ev? Ew meqte'ek li cem bû min jê hefiz kir. Baş e. Û keçik dibêje lê xort dibêje? Keçik dibêje. Keçik dibêje. Gelek stran xweş e. Em werin cem mamoste Yara. Ka tu çi ji me re bêjî? Stranek me rastî pir ji mêj e. Û biborî ma kêm e kêm ne em. Stranek me pir ji mêj e. Belkî di gelek yanî şahiya di me gotiye. Em dixwazin li vir jî carkê bêjin. Strana we ye? Xeberê min jê tune ya nizam kîjan e yanî min negotiye. Erê helbest û awazê mamoste Zekeriya ne. Belkî wî pê nebîstibe bes ê wî ne. Te kekî çi kê? Kîjan e strana? Çelengê. Çelengê. Xweş şebevîne awirane barîne awir xweş şebevîne Tu yê canê tu yê rindê tu evîna dilaye Tu yê canê tu yê rindê tu evîna dilaye Tu yê canê tu yê rindê tu evîna dilaye. Ev strana we kengî çêkiribû? Zû de ye. Ji kesê re negotiye. Mamoste ya. Kêş re got. Ewil dibêjin lê klîpî vê heye. Na me nekir klîp ev ev arşîfê me de hîn me da rastî. Na we çend klîp çêkirin heya niha? Yê ya re bawer dikim sê çar klîbê wî hene. Dê bawer dikim vê stranê me yê dawî em ê bikin wek Na we ti stran wek koma çayê kirmê çê nekirine? Na me kom nû hatiye ser ev de me ne xwe yanî wilo nebêjim çi. Him endamê me kêm bûn rastî. Yanî endamê ku heye jî em hewl didin ku tiştekî çêkin bi navê Çiyayê Kurmêc. Lê ez bawer im ku li pêşerojê de him endamê me jî zêde bibin û him li ser stranekî nû em difikirin ku taybet bi komê be. Hem ji rojavayê Firat yanî alî Efrînê û hem jî alî rojhilat yanî alî Cezîrê ku hemû têra dikaribin ciyê xwe bigirin yanî tiştekî giştî bilêv bike. Yanî projeyê me wilo hene derfetên me çêbin em bawer dikin wê tiştên baş çêbibin. Baş e. Mamoste te helbest dane kesî lê em ew tenê ji xwe re çêdikin. Gelek stranên min hatine gotin li ser gelek stran hatine gotin û hem koma gotine koma ez bawer dikim ê Kobanê gotine, komên ên Başûr gotine û piranî ser Med Muzîk berê Roj TV hebû li ser Roj derketine. Yanî piranî koma stranên min gotine. Baş e. Û me jî stranên xwe bi xwe jî gotine. Baş e mamoste bi serkeftinê car dixwazin. Em dixwazin nekî hûn tişkî dawiyê bêjin em ê xatir bixwazin ji ber ku ev saet û nîvek e bernama me. Ji xwe saetek e bername me kir saet û nîvek destê me ji we navê. Mala we ava. Em ê spasiya we dikin û serkeftinê ji we re dixwazin û înşallah demê nêzîk de hûn vegerin Efrînê û hûn li wir hîne bêtir kar û xebatê xwe Li Efrînê xwe jî bike. Spas dikim em bi hêvî ne. Em jî bi hêviyê birin. Erê, hûn dixwazin tişkî bêjin dawiyê? Em stranekê bêjin dawî bikin? Na, ne stran, gotinên we ger gotinên we hebe. Tiştî nabêjin. Em spasiya we dikin Orkêş, wênekêş, hevalê me yê teknîkê û hevalê hevalê me yê vir Mamoste Şerîf. Em spasiya we dikin û keda we pîroz e. Hûn her hebin. Sax be. Ji xwe bernama me berdewam e, demek din de em ê dîsa wehînin em kanibin yek û yek jî wehînin bernama xwe. Em kêfxweş bûn bi rastî jî saet û nîvek em em pê nehesîn spasiya we dikin carek din mamoste Zekerî Efrînî spasiya te dike, mamoste Ecîb Îbrahîm spasiya te dike, mamoste Firîşte Firîşte biçûk delal spas, mamoste Yara saeta we xweş. Hûn xwe hazir bikin em jî xatir bixwazin û jî stranekê dawî ji me re bijin. Guhdarên me yê hêja, guhdarên Radyo Orkêş ji bajarê Amûdê em bare ne, em spasiya we dikin. Heyî niha we li me guhdar dikir û em bêvînê her roja şemiyê sebtê yanî bi erebî dibêjin sebit bi kurmancî dibêjin şemê saet sisiya em ê bare bin bawekî zindî carek din bare bin. Ez im pêşkêşvan Şerî Mihemed û spasiya hevalên min Ê me re dixebitin li radyo ser teknîk mamoste Bangînî spas û kemirvanê me Reşîd Efrînî spas. Heya cara din û min nav xêr û xweşê de kerem ke. Efrîniyek din li vir heye. Erê hûn fec ê ne? Erê ew bi xwe ji gundê Be'dîne ye. Kerem. Masudê Henara min xufik Henaranê min xufik Henara Çûm Masudê Henara çûm Masudê Henara min xufik Henaranê min xufik Henaranê. Çûm Efrîna rengîne çûm Efrîna rengîne tevda bi rezo zeytûne tevda bi rezo zeytûne. Çûm Efrîna rengîne.